لی پارێزگا حەسەکێ وڵاتی گازنێ خۆ لەسەر کێمبوونە ئاڵاوێن تەندروستیە دکن و بە تایبەت دەرمانێ نەخۆشیên giran û gelek ji wan welatiyan di nexweşxaneyan de ne û dermanên wan sağ bike tuneya. Her wiha bi sedema dorpêçkirin û şer û pevçûnan golê tevahiya parêzgeha Hesekê diqewima û tanha jî gelek ji bêşiş derketin derveyî Sûrî û berê xwedanê Iraqê û Tirkiye û Ewropa û welatî gelek zehmetiyan dibînin ji ber wilo jî neştecî berê xwe didine nexweşxaneyên taybet û navendên tenduristiyê yên guhin komeleyan ava kirine. عندي طفلة معاقة کەچەکە من ئاستەنگدار هەیە و ئەو بپێویستیە دەرمانێ ئینسۆلینەیە و هین کەسان ڕێیا vênavendê ji min re nîşankirin. جيت والله لقيت الخدمات كويسة. Li bajarê Serêkaniyê welatiyên bajêr berê xwe didine navenda heyva sor ya goberê demekê hatiye avakirin û jin û zilam û zarok li bendî navê xwe ne dago xwe derman bikin û navend ji aliyê xwe ve dermanê nexweşiyên giran bêpere didewa ew jî diriya peleke mehane de. Hêjayê bîrxistinê got navend nikare hemû nexweşiyan pêşwazî bike ew jî bi sedema kêmbûna derman û alavên tenduristiyê. في عندنا مرضى مزمنين امراض مزمنه هەگەر گۆ ئەم ئالیکاریە هەموو وڵاتیان بکەن وێ ڕێژیاوان ناوبەرە سێهش سەدی بە و ئەو ژی سەدەما دۆرپێشکردنا سەر باژارێ هەسەکێدا و ئالیکاریان تێژمەرە gelek kêmin. بطاقات شهريه فبنقدم لهم الادويه مجانا طبعا. Di heman demê de serokê navendê da diyarkirin got welatî berê xwe didine navendên tenduristiyê yên bêpere wek gotê zanîn ew jî bi sedema rewşa xirab got deverên parêzgeha Hesekê dijîn. هو إذا فينا هن نەخۆشیên giran têne bame wek nexweşiya dil û şekir û li gorî derfeta xwe em alîkariya wan dikin û em derman jî bêpere didin nexweşan. مدن المحافظة أو مدن الكانتون الجزيرة Wek gotê zanîn tenduristiya mirov xaleke pir balkêş e di dema şer de. Ji her welatiyekî û her kesekî tê xwestin çi perpirs û çi rêxistin got erkê xwe rabin derbarê tenduristiya welatiyan.